Dorpêça hikûmeta Şamê jiyan li kampên koçberiyê yên li Şehbayê tevizandiye. Ne elektrîk û ne jî sotemenî heye. Malbatên van zarokên koçber ji bo ku wan ji sir û seqema zivistanê ya dijwar biparêzin, qirş û êzingan berhev dikin û bi komî xwe li dora êgir dicivînin. Bi gotina koçberan ew ber bi karesateke mirovî ve diçin û rewşa wan ya jiyanî têk diçe. Ko dewlete dibê dewlete ne, ko însanete, kîl piştê me ye ecebê. Evo çor pênc rûn em ber sermê ne, ne kerebe, ne mozût, ne sûbe. Ev qiçkino gi serm û ro mirin. Em li dervo Tûrko û Neylûno êr vê dixin, li şorho em xwe germ dikin. Herin dir şev reş. Wer dervo sor. Sûbe mozû tune. Em ku de herin, em serî xwe ku de rokin herin. Yê me biftirên li Efrînê me, yê jî ji me re helekê dînin. Dorpêç tim û tim li ser me ye, tim zîde dibe. Ev dorpêça jî hêsa li taybet wek nîzama Sûriyê li ser me zîde dike. Va demeke mehakê vir de da yanê zîde kir. Va ji heftakê di her vir de da jî zîde zîde kir ji bo ku na wek mazot netê, wek gaz netê, wek ard netê. Yanê dêlê ku niha wek xelkê Şehba Em bên çi misteşfe ne çi dibistan in gî ji derveyî cîhanê derketin yan naşixulin. Firqeya çaran a ser bi hikûmeta Şamê ve ji meha derbasbûyî ve dorpêça li dijî Şehbayê dijwartir kiriye û rê bi derbasbûna derman, sotemenî û pêdiviyên jiyanî nade. Rêkê vekin bilo mozût were, bilo kerebe were, bilo derman were, meşfe girtîne, misosaf girtîne, derman tune ye, nexweşî heye, sor e, çelî zivistanê heta niha me sobe dîna ne, em şevreşiya dane, heta şem'e tune ne em vêxînin. Yanî bes e, dewletê navnetewî tune ne, alem tune ye. Çima alem bêdeng e? Çima nabîse, nabîne, nizanê meselan li şehbe kerebe tune û Û me her tiştik tune ye yanî. Kerbe tune ye, mozût mozût tune tê her tiştikî sikinî ye. Qiçikê me nexweş me em kê sihaf bikin, me şife tune ye. Qiçikê me nexweş dibin, bengzîn her tiştik li vi derê qut kirine. Desteya Perwerdeyê ya Efrînê ji ber dorpêçê û nebûna sotemeniyê proseya xwendinê rawestandibû. Her wiha Desteya Tenduristiyê jî şiyarî da ku dê take nexweşxaneya li herêmê raweste.